ev gîvara Efrîn e, bavê şervanê dîlgirtî Zinar e, ku di hevdê çileya 2026 li ser destê komên bi ser hikûmeta demkî ve li gundê Mansûra yê girêdayî bajarê Reqeyê ve hatiye dîlgirtin. Gîvara Efrîn rojane di çalakiyên xwepêşandanan ji bo dîlgirtiyan bişdar dibe û daxwaza Nasîna Çaranûsa Kurê xwe yê ku ev sê mehe jê bêxeber dike. Bavê şervan Zinar ji Rojava TV re diyar dike ku çîroka wî ew çîroka her bavekî ye ku beşek ji dilê xwe winda kiriye û li benda vegera wê ye. Zinar di heqla sewra da xizmet dikir wek şervanekî di hêza rizgariya Efrînê de bû. Di roja 16 yeka da di vê salê de ew wê da kete îcaza xwe û krîzak çêbû, fewdek çêbû wê rojê û vekişandinek biryara vekişandineke leşgerî li gorî peymana di neqeba Qesed û neqeba hikûmeta demkî de çêbû. Ya derbasê Rêya Mansûra dibe ku rê min tevê ye. Ew grûp rastî çeteyan tê, çeteyên eşairên Ereb ew wan binçav dikin û bi xwe re dibin teslîmî ew radestî hikûmeta demkî dikin. Li heya niha em li benda vegera girtiyên xwe ne, şervanên xwe yên bi rûmet, yên bi kiramet, yên bi exlaq ev hatin girtin ne sebî ku di zek bûn. Hatin girtin sebî ku di ber sînûra kerameta rûmeta gelê xwe de berxwedan dikirin, tekuşîn dikirin. Gîvara berxwedana tivahî şervanan di zindanê de pîroz dibîne û piştras dike ku ew ê heta dawiyê li pişta şervanê xwe derkevin. Wek name ji Zinar re ez dibêjim wek bavekî manewî ji esîra re ji girtiya re serê min û serê hemû malbatên we bi we bilind e. Û tekuşînekê dikin di hindir zîndanên we qirêj û reş dibin çêlên çiryayî de. Nameya me ji we re hûn berxwedan kin û em ê jî li kûlanan xewkin û şiyar bin û dawa azadiya we hemikan bikin. Ev çîrok kurdkirina êşa gelek kesan e. Sê meh ji bendewariyê derbas bûn û hîn jî bi sedan dayîk û bav li ser keç û kurên xwe bifikarin.